Elhamdülillah ez 18 ma siya 18 ma 8 2013 ez hatim. Ez Qamişlo hatim, ez hatim Kurdistan. Em sê nefer in. Keçka me bakalorya tu zane insana talba gidxwînê li mektebê bakalorya hemû tijêr dibî. Wilo ne wile. Xwedê xwarin elhamdülillah pirrê ve xwarin heyî müsaadê mer dikin û teqsîr nakin bi rastî. Hikûmeta Iraqê em we nabînin. Em hikûmeta Kurdistanê de yanî em yanî müsaadê gelekî mer dikin. Û anaka ez mitewî şixulê medresê bê pere bê ratib. Ji min gotin bê ratib min got bê ratib ez ê bişixulim ez ê xizmetê bikim ji Kurdistanê. Pere dan min ê bî el xêr û ji xwe nedan min jî bî el xêr. Ana ev şeş meh pere nedan min û ez wilo dişixulim ji wan. Daxwazên bi tişt neyê. Dixwazim musaadakê min bikin û feqî do tişkî di naxwazim. Elhamdulillah yanî ti kêmaniyê min tune tevê min kir bes piçkekî erzaqê min wek dibê ratibê min davana min ez ê gelekî Min ne çûm cem camêra min ne digot ka pera meselen deyn ne dikir cem azad û cem êd û secilî ew. Musaade wekê meselen yanî îş bikin şixulkî meselen tewzîf hebe meselen îşek hebe meselen em em nanê xwe jê bixwin. Seydelî Mistosif giş ev giş çêkirine li orta me û Gewregoskê. Em jî dirin û ew jî tên yanî Mistosif bû yek û înşallah wek dibe medrese jî wê wê bibî yek. Ew jî wa xelas kirine bes hîn ê me bi xwe neneqilîne. Ev 11 salê min kampê çêbû. Ev joxtê ez hatî me vê kampê heyata me hemû şixul û emele şixulên çûne ser şixul û şolê xwe têne mala xwe em li vê derê ev 11 salê me çêbû. Zarokê min jî hene. Sê zarokê me hene ev ser hefada û ser şîr in. Em ber bi zorê ser şixulê min ew metamê min dişixulin. Metama me li vê dê metama cem biraderekî min li vê dê bi cem pismamê xwe em dişixulin. Ev cewî nake me. Ew jî roja min teqrîben 20,000 15,000 e. Roja min 15,000 20,000 bû niha Ji me re nû zêde kiriye teqrîben kiriye 25 niha ber vî karê hal û dolar bilind bûye. Dolar gelekî bilind kirine. Ev bi dolarê hinê gelekî tadarî xelkê kiriye. Ev weke pezeke gêj li hatiye weke kevoke gêj li hatiye hema difirin herek jî çine derekê de. Dera çi lê dê jî meîşeta we gelekî zehmet e. Meîşet gelekî nexweş bûye. Îro xwe den heve kampê sê ribê kampê ez karim ez bigerhim. Mal û mal ez karim bigim malên hene jê feqîr in û muaqê wa jî hene. Bes ema UN ma UN van munezemata dev ji me qere han. Eva munezemata dev ji me qere han tadarî gelekî li miletê me hate kirin. Yani va gelek jê bi zorê mesûfa mala xwe derxine. Îro min kehrebe kehreba me yan bêre hebû em me bêr min ser xwe qut kirin. Ji min mehşiyeta min zehmet çêbû. Ez bajarê Girkê Legê ez hatime vê derê ev 11 salê min Li wê derê jî birayê min hate kuştin. Li el Şamê bûm. Şamê dişixulî me Şamê me baz da ji ber nîzama Sûrî. Ez ji Girkêlegê hatime. Ev 13 salê min e li Kurdistanê me û hê îqama salekê dine me û heyat ne ti heyat e. Şixul nîne. Alem feqîr e. Alem hin jê cî ye, hin jê hene heqê nanê wa bi war nîne bira. Xwedê camêrên ji va ha belkî tên vî şînî bi deyn dibin. Alem jî feqîr e, alem jî guneha. Hê îqama salekê dine me. Alem jî guneha, zarokê hûrên, feqîrên. Em mihacirên, penaberên. Hê hê ne heta bi heqê me hê nedane me. Weke jinê heqê jinê dixwazim. Ez heqê jinê dixwazim şixul bidine jinê, hurriyetê bidinê de. Şixul bidinê de alîkariya zilamê xwe bikê, alîkariya zarokê xwe bikê. Meşrûa ji wan re vekin. Rê girtiye ji wan re şixul her ne kûdê bê hûn Sûrî ne, peneberên şixul nîne. Çima şixul Sûriya re nîne? Ma em tev de ne kurmanc in. Em tev de kurmanc in, tev de birayê hevdû ne. Zimanê me yek e, xûna me yek e. Û em dawa heqê vî şebî dikin. Xwedê em heşt nefs in di mal de. Erzaqê min û zilamê min tenê heye 44 hezar in, 48 hezar in. Heqê di qisê qe nîne, zeyt nîne. Heqê çiwalek şekir nîne. Xwedê ev sê care hat vê sibûhê de çime ser textor min 100,000 bi xwe xistiye.